Li Bakurê Kurdistanê kî zêdetir xayîn e, Ocalan yan Qoricî? Biryara PKK'ê ya xwefesehkirinê biryareke ku divê hemû Kurd piştgiriyê lê bikin. Bi vê biryarê şansekê din ji Kurdan re çêdibe da ku ji xwe re riyekî netewperwer û azadîxwaz çêkin. Tiştekî pir giring e ku Kurd wê bikarîbin texrîbata hest û fikrî ya ku pkk bi têgehên şer, çek, şehîd û berxwedan ya li ser mecîkê Kurdan çêkirî xelas bikin. Lê divê em wê heqîqetê bibînin ku bandora pkk ya li ser civakê zû bi zû naşkê ji ber ku dewlet dixwaze pkk xwe fesih bike û dev ji çek berde lê belê naxwaze kontrola pkk ya li ser Kurdan xelas bibe ji ber ku dewlet bi riya pkk tevahiya Kurdan kontrol dike ji ber vê yekê Ew rê nade ji derveyî PKK'ê li Kurdistanê hereketeke serbixwe çêbibe. Heman dem rêveberên PKK'ê jî naxwazin dest ji desthilatdariya heyî berdin. Ji aliyekî din li Tirkiyê, li Ewropa û li cihên din gelekî xebatkar, siyasetmedar, kadro û bazirgan hene ku ji hebûna PKK'ê ranta siyasî û aborî bi dest dixin. Û ev rastiyê nîşanî me dide ku hem dewlet, Hem jî derdora pkk rêxistin û avahiyên Kurdan yên ku piştî pkk çêdibin zêde bi dostanî nêzî wan nabin û heta em dikarin bibêjin ku ev ê dijminatiya van hereketên Kurdî bikin. Yanî pkk dev ji çek berde jî dev ji yeqeya Kurdan bernade. Ji bo ku Kurd bikarîbin xwe ji vê xefikê xilas bikin pêwîst e ku wan têgehan û sloganên ku pkk wan 40 salan bi taybetî jî 20 salên dawî di mejîkê Kurdan de çêkirine analîzeke piralî bikin. Wekî mînak gotina îxanet û xayîn divê ji nû ve bê destgirtin. Heger hûn pişkoka yekem ya kirasê xwe şaş girê bidin, rêza din hemû şaş tê girêdan. Heman demê heger hûn destpêka PKK û avabûna wê rast fêm nekin, tehlîlên piştî wê jî bên kirin hemû şaş in. Heger dixwazin pkk şîrove bikin, divê bibînin ku Abdullah Ocalan û pkk ji destpêka xwe ve mehsûm nebûne. Dema em dibêjin dewleta Tirk pkk bi Ocalan da damezrandin, êrêş li ser me çêdibe. Hem dewlet hem jî pkk êrêş dike. Heman demê hinek nerazîbûn ji xelkê jî derdikeve. Helbet ewqas hêsan nîne bi hezaran însanan li derdora pkk jiyana xwe ji dest dane. Ji hinek malbatan 5-6 kes tev li PKK bûne. Dema tu dibêjî ku Ocalan PKK bi piştgiriya dewletê ava kiriye, însan bi hestê xwe nikare wê heqîqetê qebûl bike. Heman demê ew ditirsin ew nîzama pişta xwe danê hilweşe. Ji ber vê yekê nerazî ne. Lê belê heta ku hûn heqîqeta PKK ya destpêkê nezanîbin, hûn nikarin gavekê rast ji Kurdan re biavêjin. Rexneya li ser PKK ne ew e ku di taktîk û siyaseta xwe de hinek şaştî kirine. Şaştiyên PKK şaştiyên siyasî û taktîkî nînin. Yên PKK ne şaştî ne. PKK bi şêweyekî zanebûn û arastekirî hereketên Kurd û Kurdistanî ji mihmerê wan dûr xistiye. Ji ber vê yekê li ber tekoşîna netewiya Kurdan astengiya herî mezin Ocalan û ew rêxistinên yên ku Ocalan wan bi rê ve dibe. Ji bo ku Kurd bikaribin tekoşîna xwe ya sedsalî bibin serî, divê ev nîzama ku bi navê Ocalan hatiye çêkirin bê hilweşandin. Werin em bi yek du agahiyên dîrokî ve rola PKK carekê din eşkere bikin. Li Bakurê Kurdistanê kî zêdetir xayîn e? Ocalan yan Qoricî? Dewleta Tirk nikarîbû Kurdan asîmle bike. Dewleta Tirk pêkhateyekê sedsalî ye. Yanî esasen kesên ku em niha di nava Tirkiyeyê de dibîne ew kes in ku DNA wan di Rojhilata Navîn de çêbûye ku ev Tirkên eslî ne. Ev kesên ku koka wan ji Tirkên Asya Navîn hatine rêjeya wan dehî ji sedî ye. Ev notî ji sedî ya mayî Las, Rom, Ermenî, Albanî, Boşnaq, Pomaq hinek gelên ne Musulman yên din e. Ev e hemû bûne Tirk û hinek ji wan ne bi darê zorê, bi dilê xwe asîmle bûne û bûyne Tirk. Lê rewşa Kurdan pir cuda ye. Asîmîlasyona li ser Kurdan li dawiya Osmaniyan di dema Îttîhat û Terakkî de dest pê kir. Ev gotina Sultan Ebdulhemîd pir meşhûr e. Sultan Ebdulhemîd digot divê em Kurdan di nava xwe de nermijînin, em bihelînin û em bikin malê xwe. Hêjan wê demê baş dizanin ku Kurd wekî gelên din bi kêfa dilê xwe teslîmî wan nabin. Ji ber vê yekê ew gotina em bikin malê xwe. bi kar anîn. Dewleta Tirk jî di destpêka xwe de qirkirina çandî û fizîkî li ser Kurdan kir. Di sala 1938 an de heyanî sala 1960 an Kurdbûn bêdeng rawestiyabû. Lê belê ev guhartinên ku di Iraqê de çêbûn û vegera Mela Mistefa Barzanî ji Rûsyayê ji bo Kurdistanê daxwaza xweserî û destpêkirina şerê çekdarî rih da meselaya Kurdî. Ev xeteriyeke pir mezin bû ji gelê Tirk re. Tirkiye wekî Sultan Ebdulhemîd gotî biryar da Kurdan nermijînin. Ji bo nermijandina Kurdan sê rêxistin bi destê Tirkan hatin damezrandin. Dewleta Tirk li beramber van xeteriyan xwest sê rêxistinan çêbike da ku Kurdan li hundir dagir bike û wan nermijîne. Di salên heftiyan de zendên xwe ji bo vî karî hildan û ji sê baskan ve texrîbat di nav civaka Kurdan dest pê kir. Ya yekem pkk bû. Pkk bi gotina xwe ya çep û radîkal dest pê kir û Kurd li derdora xwe kom kirin. Lê belê di encama 47 salan de Tirkiyebûn kir armanceke muqaddes. Ya duyemîn Hizbullah û Hüdapar bûn. Piştî sala 1980 û pê ve Kurd bi hestên îslamî ve li derdora xwe kom kirin. Ew jî bi rêya têgeha ummet kirin Tirkiyeyî. Ya siyemîn bi rengekî gelemperî em dikarin ji wan re bibêjin qoricî. Ev beşe wekî herduyê din nebûn. Wan rasterast îdeolojiya dewletê parastin. Ev e ferqa wan bû ku herduyên destpêkê ev kar nerastewxo dikir. Lê qoriciyan rasterast kir. Qoriciyan tu carî pozîsyona xwe bi gotinên îdeolojîk yên kurdî meşrû nekirin. Ew bi rengekî eşkere bi dewletê re man. Eger hûn li wan her sê avahiyan bimêzînin, ev muxalîfê hev in û xwîn jî ji hev rijandine. Lê belê di cewher de armanca her sisiyan jî ev e, xizmetkirina Tirkiyeyê ye. Ji ber vê yekê ev her sê jî nikarin dersên kurdîniyê bidin hevdu. Yek ji wan jî nikare ji yê din re bibêjî xayîn. Hinek ji girseyên wan ji vê heqîqetê haydar be jî ev amûrên parastina pêşeroja Tirkiyeyê ne. Heger em vê çerçoveyê baş fêm bikin, ev paradîgma û teoriya PKK ku her kes xayîn e, ez tenê pak im, îflas dike. Hevserokê dem Partî Tuncer Bakirhan wê rojê got, Dema pevçûn xilas dibe, em qoriciyan betal nahêlin. Em ê çek ji destê wan bigirin û em ê dar bidin destê wan bila heywanan xwedî bikin. Bila şaş neyê fêmkirin. Em ne qoricî û ne jî yên din. Tu hêzekê ku siyaseta dewleta Tirk diparêze em ne spî dikin ne berevaniyê ji wan dikin. Tiştê şaş şaş e, tiştê rast rast e. Li Kurdistanê hinek xayîn hene ji qoriciyan jî xerabtir û xetertir in. Bila dilê kesê nemîne lê serokê qoriciyekê ku li Culemêrgê bi qasî Abdullah Ocalan zirar bi meselaya Kurdan negihandiye. Çi serokê qoriciyan bi qasî Ocalan Kurd nedane kuştin. Herî kêm qoricî hêzeke sînordar in, îdeolojiyê ava nakin, mejikê xelkê tevlihev nakin. Her kes dizane qoricî kî ne, çend meaş werdigirin, ev eşkere ye. Lê belê Ocalan qoriciyekî veşartiye. Ocalan di mehkemeyê de got, Em yekîtiya dewleta Tirk û sînorên Mîsaqî Millî diparêzin. Ev gotin bes e ku em ji Ocalan re bibêjin qoricî û cehş. Ev kesên ku dewleta Tirk diparêzin navê wan bi giştî qoricî ye. Cewher yek e lê şekil cuda ye. Kesên ku xwe wekî parçeyekî ji dewleta Tirk dibînin û rêgirên ji netewa Kurd ev hemû qoricî ne. Ocalan di mehkemeya xwe de di sala 1999 de got, Kurd beşek in ji tevahiya neteweyên din yên di nava netewa Tirkiyê de. Tenê çand û zimanê wan cuda ye. Yanî Abdullah Ocalan qebûl dike ku Kurd parçeyekî ji netewa Tirk be. Baş e, çi ferqa Ocalan û qoriciyekê heye? Tiştê xerab ev e ku tu dikarî nîzama qoricîtiyê di Tirkiyeyê de bi rojekê hilweşînî. Lê belê qoricîtiya Ocalan qaşo şoreşger texrîbata zihnî ya di Kurdan de çêbûy bi salan tu nikarî çareser bikî. Ji ber vê yekê em dibêjin Ocalan ji qoriciyekê xetertir e. Ji ber ku ev îdeolojiyek ava kiriye û organîze kiriye ku girseyî ye. Ji ber vê yekê pêwîst e ku Kurd û rewşenbîrên Kurda hem qoriciyên dewleta Tirk yên çek di dest de û hem jî qoriciyetiya Abdullah Ocalan ku bi qelem û fikir dimeşîne red bikin. Esas welatperwerî û tekoşîna li hember xiyanetê bi vî awa çêdibe.